Keç û zarokeke Êzîdî li Rojavayê Kurdistanê ku li Kampa Hol veşartî bûn û ji aliyê şervanên Kurd ve hatibûne rizgarkirin ji bo Şengalê hatine radestkirin yanî ji bo cihekî birin ku wan êdî bişîne Şengalê. Tewaf Dawid Çeto û zaroka bi navê Xunav roja sê Tebaxa 2014 ji aliyê DAIŞ'ê ve li Şengalê hatibûne revandin. Roja yekê meha heştan vê mehê îsal hatibûne rizgarkirin. Li kampa Hol bûn. Ji tirsa DAIŞ'ê newêribûn xwe eşkere bikin. Ji bo saziya Mala Êzidiyan hate radestkirin, ew mal edî wê wê keça biçûk zarokê hûn dibînin û wê keça din wê ji bo malbatên wan ji bo Şengalê bêne şandin. Îro temaşevanên hêja hûn ê tiştekî gelekî cuda li ser ekranên Rûdawê bibînin, wehîn di medyaya kurdî de nedîtiye. Em ê çi bikin? Em ê we derbasî nava zîndana Xiwêran bikin. Ew bajarê ku li wê derê dawî li DAIŞ'ê hat û yek bi yek DAIŞ'î bi rezîlî teslîm bûn. Baxoz di adara 2019 de ji destê DAIŞ'ê hatibû derxistin. HSD û YPG di encama şerekî dijwar de Baxoz rizgar kirin. Li zindanê nêzikî 10,000 girtiyên DAIŞ'ê hene li zindana Baxoz. Hinek ji wan poşman in, hinek jî hîn xewna di xewna avakirina dewletê de. Jineke DAIŞ'î ku li zindanê girtiye dibêje wê bi çavên xwe dît bê çawa mirov di nava qefesên hesin de dişewitîn û bi esîdê dixeniqîn. Ji 24 miletan DAIŞ'î di wê zindanê de girtîne, welatên wan xwedî li wan dernakevin û naxwazin vegerînin cem xwe. Derbasî nava zindanê bibin binêrin ka çi lê diqewime. Êrîşên li ser Hêzên Sûriya Demokrat zêde bûne. Wate jî ev e, çûna li gel karwanê Hêzên Sûriya Demokrat li parêzgeha Dêrezorê sergermiyeke metirsîdar e. Hîna tîbûna, xwînrijtin û tolhildana ji destdana bost bi bost a wî erdê di bin desthilata wan de bû, heye. Şûnwarên kavilkirina pêgehên vê rêxistinê ji aliyê hevpeymanên navdewletî ve hîna li ser rûyê vê navçeyê diyar in. Di nav de navçeya Baxozê ku pêgeha herî dawî ya DAIŞ'ê bû û di adara 2019 de ji dest hat derxistin. Li vir bi dehan çekdar, jin û zarokên wan hatine desteserkirin û bo girtîgeh û kampan hatine birin. Ev jî yek ji wan girtîgehan e. Parastina vî cihî bi nihênî mercê serdankirina wê ye. Tê gotin hinek ji van kesan metirsîdartirîn çekdarên DAIŞ'ê ne. Tiyên axaftinê ne. Silav, dikarim li gel te biaxivim? Hejmara we çend e? 10, 20, 30. Em 64 kes in. Hûn hemû DAIŞ in? Belê. Belê, belê em hemû DAIŞ in. Tu dikarî alîkariya min bikî vegerim welatê xwe? Çawa alîkariya te bikim? Temenê min 17 sal û nîv bû xistim zindanê. Hatime zindanê, temenê min 17 sal bû. Zindaniyên vê girtîgehê xelkê zêdeyî 60 welatên cuda ne. Zêdeyî nîvê wan di bin temenê 18 salî de ne. HSD ragihandiye ku ew nikare her dem vê girtîgehê kontrol bike. Ev ciwan xelkê Trinidad Tobago ye û temenê wî 10 sal bû dema dayika wî ew biribû Sûriyê û li gel çekdarekî DAIŞ'ê zewicî bû. Niha 16 salî ye, nehatin û ne jî çûna wî ji vê derê bi destê wî ye. Kesek nikare bibêje baş e, ev zarok weke kesên tundrew têne binavkirin û navên Eşbal el Xîlafe li wan tê kirin. Kesek nikare bibêje gelo hatine guhertin, kî baş e û kî weke xwe maye. Hemû xistine nav yek grûpê û dibêjin evana zarokên çekdarên DAIŞ'ê ne. Xelkê 24 neteweyên din li nav vê girtîgehê hene. Li kampan jî hejmareke zêde ya jin û zarokên çekdarên DAIŞ'ê hene. Nêzîke 50,000 çekdarên DAIŞ, jin û zarokên 60 welatên cîhanê di zindan û kampên HSD'ê de ne. Ez li her pêngaveke xwe poşman im. Diqehirim ku min gelek term li ser cadeya dîtin. Diqehirim ku kurê min ev tişt dîtin. Diqehirim ku min gelek tiştên xirab dîtine. Min zilamek dît di nav qefesê de dişewitî. Xelk di nav asîtê de dixeniqîn. Ji 2021 an ve 1209 zarok bo welatên wan hatine vegerandin û 6160 zarokên din hîna girtî ne.